Şewket kî hatine, çend kes beşdar bûne û çi hate gotin, çi hate axaftin îro li wir? Belê hêvîdar pêncemîn sal vegera kuştina qetilkirina heft endamên malbata Dedeoğulları îsal jî bîranîn heye dîsa merasim hebûn sihet duduya li goristanê dest pê kir yekem merasim li vê derê parlamenterê Dem Partî Elî Bozan û her wiha beşek grûbek ciwanên însiyatîfeke Kurdî amade bûn weke her car parêzerê malbatê Birêz Abdurrahman Karabulut bi min re ye ez ê ji wî bipirsim zêdetir li ser vê merasimê ser vê bîranînê. Mamosta îsal çawa bû ferqa îsal çi bû di wê bîranînê de em dizanin ku Nîzamettin Kabayî jî li vê derê ye û girîng e hatina wê jî weke sembol. Hûn dixwazin çi bêjin? Îsal tevlîbûn biçikî dinê zêde bû. Ma ez li vir bêjim yanî bi partiyê re bêjim tevlîbûn her sal kêm dibe. Ser vê duyarliq kêmasî heye. Ez vê bêjim kanî kanî komeleyê jinan li ku der ne li vir sê jin hatin kuştinê. Kesik tune. Yanî êk dibêjin mafê jina em diparêzin li ku derê ne. 5 sal bûn. Sê heb, çar heb jin li vir hatin kuştin. Va heft kesana da. Ew tune. Însan Hakları Derneği dibêje ka li ku der in? Partiyê dinê li ku derê ne? Kesek tune li vir. Ji bo vê yekî yani îsal biçikî dinê tevliyabûn zêde bû ama têrê nake. Di aliyê hiqûqî de jî em dizanin ku dosya hê jî berdewam e li Yargitayê. Encam gehişte kî derê niha dosya li ku derê ye mehkeme çawa birêve diçe? Hûn dizanin li çend aliya dadgeh hene. Yek Em cê dibêjin ceza yargılaması. Kujer yek tenê heft cara ağırlaşmış müebbet hapis cezası dan wana. Me digol derdorê vê kê ye, kî tune ye, kê alîkarî pê kiriye, kê azm kiriye em wana dixwazin. Lê mahkeme dergeha Konyayê vê yekê ve qerar neda. Talebê me nanîn ciyê wî. Dosya meşan Yargitayê, Yargitay savciyê Yargitayê got kî li derdorê vî kujerê heyse wê tespît bikin ve kêmasiyê ji bona vê yekî kêmasiyê heye ji bona vê yekî îtiraza xwe kir. Niha dosya li Yargitay Ceza Genel Kurulî ye. Li wir em baweriya me hingî qerareke baş derê. Yanî îhtimal heye carek dê ev dosya vegere çaremîn dadgeha cezayê genel. Îhtimalekî mezin heye. Ew sê meha pêşiya vê qetlîamê kî bi wê re geriyaye, ji wê malbatekê êrîş dan ser vê malbatê, malbata Keleş û Êdinê va. Pê re geriyan yan negeriyane, savcî wisa dibêje. Dibêjî bi HTS û bi baz îstasyonê qeydê wana tespît bikin. Ji bona vê yekî xwest bila dosya xirab bî. Hêviya me jî heye kî dosya xirab bî. Xirab bî jî xirab nebî jî. Herî ku derê em ê têkoşîna xwe ser vê yekî bikin. Gelek sax bin spas. Parêzerê malbatê bû min ber bi min re. Ji bilî parêzerê malbatê bêguman Atîla Kart ku heman demê bi xwe parlamenterê berê yê CHP'ê ye di hemû bîranînan de, di hemû merasiman de her wiha di proseya dadgehê de jî wê demê her berdewam bû lêre amade bû. Gazinde hene bêguman li ser eleqeyê ji ber ku hejmara ku her sal lêre amade dibe ev dere ber derê vî xaniye, xaniyê ku heft kes lê hatine kuştin bila hevkarê min Esed carek dî nîşan bide. Li wê hewşê li vê derê hatine kuştin hêvîdar. Îsal em jî hindekî dî qelebalixtir dibînin ji ber ku her sal em weke Rûdaw vê rûmalê dikin em têne lêre. Îsal li gorî salên borî kêmek kêmek em dikarin bêjin qelebalixtir e lê bêguman weke ku parêzerê malbatê jî amaje pê kirê hê jî ev eleqeya ku malbat dixwaze bê nîşandan parêzer dixwazin bên nîşandan heta niha jî nîne ji bo vê dosyayê û her wiha di merasima bîranînê de jî bêguman. Gelekî spas Şewket Terkî tu ji Konyayê li gel me bûyî.